نحن نتواصل مع المجموعات الكردية السياسية. پەیوەندیên me li gel grûpên Kurdiyên siyasî kolnavçeya Bakurê Rojhilatê Sûriyê ne hene. Lê pirsgirêk ew e ku hin ji wan grûpan û ne hemû kar di jêr deselata Amerîkî de dikin. Em nabêjin Kurd ji ber ku beşê mezin ji Kurdan ji grûp û hozên niştîmaniyên Sûrî ku bi dewletê re sekinîn. Lê ev grûp di dengê wê nîne. Yên ku ew navçe kontrol kirine, hin grûpên biçûkin li gel Amerîkiyan kar dikin. Derbarê tişta ku hin caran bi nav dikin doza Kurdî. Tiştek nîne bi navê doza Kurdî li Sûriyê. Di dîrokê de Kurd hene li Sûriyê dijîn. Lê ew grûpên ku ji Bakur hatine di sed sala borî de ji ber êrişa Tirkiye li ser wan û me li Sûriyê jî pêşwaziya wan kir û Kurd û Ermen û grûpên cuda hatin Sûriyê. Ti pirsgirêk tune bû. Bo nimûne ti pirsgirêka Sûrî Ermenî tune bû. Li Sûriyê gelek reng hene tu pirsgirêkên me bi wan re tune ne. Ji ber çi dê pirsgirêk bi Kurdan re hebin. Pirsgirêk bi wan grûpan re ye ku dest bi pêşniyarên cudabûnê kirin bi awayekî bingehîn di destpêka salên heştiyan de. Lê dema ku dewleta Tirkiye di qonaxên cuda de dest bi kuştina Kurdan li Tirkiye kir, em li gel wan sekinîn. Em nel dijî doza wan disekinîn ku doz bi nav dikin. Li Sûriyê nasname wergirtin û ne Sûrî bûn di bingeh de. Dema ku em berdewam derbarê babeta Kurdî erênîne, doza Kurd ku tê bi navkirin navnîşanek ne rast e, navnîşanek ne zelal û derew e. فإذا ما يسمى القضية الكردية هي عبارة عن عنوان غير صحيح، عبارة عن عنوان وهمي كاذب.